Silav û rêz bînerên hêja ji stûdyên Dengê Amerîka li Washingtonê bi xêr hatina we dikim. Di vê bernama nû de ji Heftreng di vê bernamê de em ê bi hev re biçin gerekê nû di nav cîhana huner û rengan de. Li bajarê Silêmaniyê wênegirê Kenedî Joy Lawrence pêşengehek wêneyan vekir li ser şervanên Kurdên Sûriye ku wî di dema serdana xwe de ji qadên şer re ev wêne girtibûn. Rêbaz Mecîd serdana vê pêşengehê kir û ji me re ev raport amade kiriye. Li jêr navî li Agirê we hatûyîn, pêşengayekî fotografî fotograferekî Kenedî taybet bi şervananî Kurd û têkoşanyan beramber bi daiş لە مۆزەخانەی ئەمنە سوورەکە لە سلێمانی کرایەوە. جۆوی لاورنس فۆتۆگرافەرێکی کەنەدییە و لە کۆی چوار گەشتی جیاواز بۆ ناوچەکە کە یەکەمینیان لە ساڵی 2015 بوو، هەستا بە وێنەگرتنی شەڕڤانانی کورد لە کاتی ڕووبەڕووبوونەوەی داعش لە سووریادا. ئەو وێنانەی لەسەر دیوارەکان پیشاندراون بەرهەمی کارێکی نوێمە لە کوردستانی سووریا، ناوچەکەی دیکەی کوردستان. ناوی ئێمە لە ئاگرەوە هاتووە. ئەمانە ئەو شەڕڤانانەن کە ئێستاکە ڕووبەڕووی دیکتاتۆرێکی تر بوونەتەوە لە ڕۆژاوا. یەکەم جار داعش بوو، ئێستا تورکیایە. ئەمنە سوورەکە لە سەردەمی ڕژێمی سەدام حوسێندا شوێنێک بوو بۆ چەوساندنەوە و ئەشکەنجەدانی کوردەکان. کردنەوەی ئەم پێشانگایە لەم باڵەخانەیەدا بە مەبەستی گەیاندنی پەیامی هەمان ئەو ئازارەیە کە خەڵکی ئەم ناوچەیە هێشتا پێیدا تێپەڕ ئەبن. پیشاندانی ئەم وێنانە لەسەر دیوارەکان لێرەدا بوونەتە پەیامێکی گرنگ، هەروەها وەختێک کتێبەکەم لە مانگی جوڵای بڵاوبۆوە زۆر شوێن گەڕام لە نیۆرک و ئیتاڵیا، بەڵام گرنگترین شوێن کە ئەم وێنانەی بۆ ببرێت کوردستان بوو، چونکە ئێرە ئەو ناوچەیە کە وێنەکانی لێ گیراوە، زۆر شانازییە کە ئەم وێنانە لێرە پیشان بدەین، هاوشانی میترۆگرافی یەکەمین و تەنها دەزگای فۆتۆگرافی لە عێراقدا. پێش ئەوەی جۆوی سەردانی ئەم ناوچەیە بکات، بە وتەی خۆی تێگەشتنێکی هەڵەی بۆ ئەم ناوچەیە و خەڵکەکەی هەبووە بەهۆی دەزگاکانی ڕاگەیاندنەوە، بەڵام دوای گەشتەکانی و تێکەڵبوون لەگەڵیان، کوردەکانی ناسیوە و ستایشی بەرخودانی کردوون. ناتوانم بێلایەن بم، ئەبێ بێینە دەنگ، وەک هونەرمەندان، فۆتۆگرافەران، هەموو کەسێک پێویستە لەسەر ئەمە بێتە دەنگ، چونکە ئەگەر بڕوات بەو بەها ئەخلاقیانە هەبێت کە پیشانی ئەدەیت، ئەوا پێویستە دژی داگیرکاری ڕۆژاوا بوەستیتەوە. دوای سەرهەڵدانی ڕێکخراوی داعش، کوردەکان لە سووریا و لە کوردستانی عێراقدا ڕۆڵی سەرەکییان گێڕا لە ڕووبەڕووبوونەوەی داعش و زیاد لە 10,000 پێشمەرگە و شەڕڤان لەو جەنگەدا گیانیان لەدەستدا. ڕێباز مەجید، دەنگی ئەمەریکا، سلێمانی. Lê Galeriya Frame Factory hunermendê Kurd Şemis Şêrwanî pêşengeha xwe ya bi navê Huner bo Mirovantiyê vekir. Şemis got bi salan li Amerîka dijî û piştî demeke dirêj got ji hunerê dûr ketibû careke din vegeriya bi şêwazeke nû û balkêş. Me serdana wî kir û ji we re ev raport amade kiriye. Bo çi mirov nikare bi aramî bi hev re bijîn? Bo çi girje û nakokî di nav olan de zêdetir dibin tevî ku baweriya wan bi xwedakî tenê heye? Bo çi cihê mirovan li ser gerdûnê teng û zor bûye? Ev pirsên hebûnê tevde di pêşengeha hunermendê Kurd Şems Şêrwanî de ne. Ev pêşengeha ku li salona Frame Factory li bajarê Fairfax li Virginia bi navê Huner bo Mirovantiyê vebû. 20 sal, 25 sal fikrekem eger muşkiley esliman durust nabe muşkiley mirov li dunya hemû dunya yek muşkiley heye. Ceng û şer û kuştiyarî edet Bayete ew mesele bo merov hemû merov bifamin kuştin û birîn û heqbirdin û. edalet nehîştin هیچ fayde be dunya naket. Kevalên wî bi piranî bi rengê zeytî hatibûn afirandin. Bi şêwaza realîsta sembolîk ev keval hatibûn nîgarkirin. Di wan de felsefa xwe di derbarî jiyanê de tîne ziman. Wekû vê kevala bi navê Amerîka ku her rengên mirovan li ser nexşeya Amerîka kom dike û wan bi ala Amerîkî pêçandiye. Lê li jora vê kevalê jî Amerîkiyekî resen li jora wê bi bêdengî wan temaşe dike ku ew xwedanê vê xakê niha bi tenê yê li jor e û xelkên biyanî tev de bûn xwedanê vî welatî. Berhemên Şems pirsên mezin di derbarî jiyanê de û mirovan de tîne ber çavan. Ji ber wilo jî hunera wî bala xwedana galeriyê Patty kişand û ew kir mêvanê galeriya xwe. Hunermendên taybet li ba min hebûn ku aykon bi kar tînan, rengên avî û bestîl û wênegirî. Lê berhemên Şems yên ku ev e ji mêje li ser kar diket gelek di taybet in, ji ber bi mirovan ve girêdaye û çîrokên wan dibêje. Wek vî tabloyî ew li ba min pir hêja ye. Serbora Şems di gelek qonaxa de derbas bûye wekû kurdekî penaber ji parêzgeha Îlam li Îranê ta Bexda û niha li Amerîka dijî. Bi hestekî hunerî Şems serbora jiyana xwe şirove dike û herdem kevala spî kiriye mala xwe û xeyala xwe li ser berdaye. Min fikre kirdim eger min be simbalist û be waqîyet mesic bo be merûv mumkin e hereket demagyan biket bifamin ew mesice. Hunermend Şemis ne tenê teknîka hunerî bi kar tîne, go bi firçe û boyaxê kevalê diafirîne, lê belê ew pirsên jiyanê û hebûnê di kevalên xwe de tîne ziman. Belê, ew gelek balkêş e, ji ber gelek nerîn û bîrokeyên ciyawaz li dinyayê hene û bi tenê li vî welatî em dikarin vê yeketiyê bi dest xînin. Piştî salên dûm û dirêj Şemis hunera xwe careke din anî ber roniyê û şêwazên nûtir di hunera xwe de bi xelkê re parve kir. Li wîlayeta Virginia hunermend Duet cihekî taybet vekiriye li Shenandoah Valley ku her tiştên avêtî û yên bêkêr ew dike tiştekî hunerî û peran jê qezenc dike. Hevkarê min Yehya Berzencî serdana wî kir û ji me re ev raporta taybet amade kiriye. لە دامێنی چیای شەنەندۆ دوکانێکی تەنیا و خاوەنەکەی پانزە ساڵە هونەرێکی تاقانەی کردۆتە تاکە سەرچاوەی بژێوی، بەکارهێنانی ئەو کەرەستانەی ڕۆژانە مرۆڤ ژینگەی پێ پیسەکات، بوتڵی خواردنەوە، ئاسنە شکاو و قوتوی بیپسی و سەرقاپی شەراب و سەری سیفۆن. ئەمانە ئەو کەرەستانەن ئەو لە کارە هونەریەکان بەکاری دێنێت. پەیامی من ئەوەیە بەردەوام وێنە گەورەکە ببینین، من بەردەوام لێرەم، شتە فڕێدراوەکانی ئێوە ژیانی بەبەردا دەکەمەوە، ئەوەش دەگەڕێتەوە بۆ خودی ئەو کەسە، کە ئەوە دەتوانێت بکات یاخود نا، هەندێک جار شتە فڕێدراوەکانی کەسێک دەبێتە ئاڵتونی دەستی کەسێکی دیکە، من هەوڵم داوە شتە فڕێدراوەکان بە شێوەیەکی باش و جوان بەکاربهێنمەوە. خەڵک هەن دەڵێن ئەمەی دەیکەی هونەر نییە، بەڵام من وای نابینم، لەبەر ئەوەی من ژیانیان بەبەردا دەکەمەوە. پەیام و ئامانجێکیان هەیە. من بە ڕۆڵی خۆم هەڵدەستم و ئەوەش دەکەم کە خۆشحاڵم دەکات. گەڕان بە سروشتدا بەشێکە لە ژیانی ئەم هونەرمەندە، لەگەڵ شاخەوانیدا هەر شتێکی بەر دەست کەوێ لای ئەم بەکار دێت. ئەمە خۆشترین چەمە کە دێم بۆی، هەندێ بەردی چەمەکەم پێویستە، بە تایبەتی تەختەکانیان. بەردەکە دەکەم بە بناغەی ئەو کارانەی دروستیان دەکەم، کونیان تێ دەکەم، تەختە و بناغەیەکی باش دەبێت. بەردەکە لە سروشتەوە هاتووە و زۆر جوانە، ئەوەی کە لێرە دەستم دەکەوێ بە شێوەیەک دەیدەمەوە بە کۆمەڵگا. هەموو کارێک پەیداکردنی بازاڕ خاڵە گرنگەکەیەتی. ئەم دوکانە مەگەر ئەوانە سەردانی بکەن کە لە شاخەکە ڕێگەیان لێ هەڵابێت. بەڵام دویت لێتفۆرد پاشای ماڵپەڕەکانە بۆ ساغکردنەوەی کاڵاکانی. تەنانەت لە شوێنێکی بچووک و چەوڵەوانیشدا بەهۆی تەکنەلۆژیاوە جیهان بچووک بۆتەوە، سەرڕای ئەوەی لەسەر شاخێکم بە کەمی خەڵک دەزانێت کە کەسێک لێرە هەیە. هۆکارەکەشی ئەوەیە کە خەڵکێک هەن تیشک دەخەنە سەر کارەکانم لە ڕێگەی eBay و زۆر خەڵک سەیری ماڵپەری Pinterest دەکات. 170,000 کەس تەماشاکەرم هەن لە مانگێکدا. ئەمڕۆ تەنها کەسێک هاتووە بۆ دوکانەکەم بەڵام 170,000 کەس ئەم کارانەیان بینیوە. زوربەی کارەکانم لە ڕێگەی ماڵپەرەکانەوە دەفرۆشرێت. نەخشەیەکی ئەمریکا لەسەرە سیفۆن. بە هەزاران سیفۆنی دەوێ. پرۆسەیەکی ئاسان نییە، خۆ وتەنی ماڵی تەنیاییە، هەم کۆکردنەوە و ئامادەکردنیان. لای ئەم خانمەش، ئەم هونەرمەندە تەنیاییەکی جوانی هەیە، وەک سروشتی ئەو شوێنەی کە تێیدا کاری تیاکا. هەست دەکەم شاخی لیدیا شوێنێکی شازە، زۆر دوورە لەوەی کە لە جیهاندا گرنگی بە چی دەدرێت. هەست بە تەنهایی دەکەی، بەڵام تەنهاییەکی باش. هەست بە ئاسوودەیی دەکەی و دەتوانیت خۆت بدۆزیەوە، گەڕانەوە بۆ ناو سروشت و هێوربوونەوە. دوێت لەو ناوچەیەی ئێمە جێگای بۆتەوە بەهۆی کارەکانێتی کە بەدەست دروستیان دەکات. ئەوەی ئەو دەیکات کارێکی زۆری دەوێت. بە تەنهایی و لەناو سروشتدا هونەرێکی سرنجڕاکێشە. بە گشتی لەم وڵاتە، ئەمەریکا، خەڵک گرینگی بە ژینگە دەدەن، بەڵام پێزانیش دەرەکەون بە کڕینی کاری ئەم هونەرمەندە بۆ بەردەوامبوون و هاندانی مانەوەی لە کارەکەی. بەڵێ کۆمەڵگا زۆر هانی داوم، تەنانەت لە ڕێگەی پڕۆگرامی recycling یشەوە، کە ئێستا شووشەکان recycle ناکەن و دەیدەن بە من. دەچم بۆ شوێنی جیاواز. لە باڕەکان بوتڵی شووشەم بۆ کۆدەکەنەوە یان چێشتخانەکان. یان خەڵک دێن شتومەکم لە بەردەم دوکانەکەدا بۆ دادەنێن، وا دەزانن من بنکەیەکی recycling م، لەبەر ئەوەی دەزانن کە من ئەو کەرەستانە بەکار دێنم. ماڵەکەی لێتفۆرد شوێنی دروستکردنی زۆربەی کارەکانێتی، تواندنەوەی شوشەکان لە فڕنێکی بێ پاشەرۆک و هێنانەوەی ئەو هەموو خۆڵ و خاشاکە. لە پارچە ئاسنێکی فڕێدراو چەند نەخشەی ڤێرجینیای تیابێت، لێتفۆرد بەو چاوەوە لەو شتانە دەڕوانێ کە فڕێدراون. من گەنجێک بووم هیچم نەدەزانی، دەبوو خۆم فێر بکەم. هەرچییەک فێر بووم لە هەوڵی خۆمەوە بووە. تەکنۆلۆژیا و ئەو ڤیدیۆیانەی لە یوتیوب و Pinterest بڵاو دەبنەوە، هەموو کات لە Pinterest دەڕوانم و بیرۆکەی نوێی لێ وەردەگرم. تۆ ناتوانی بیرۆکەیەک بە تەواوەتی کۆپی بکەیت، بەڵکو دەتوانی جوانتری بکەیت. ئەم سروشتە دڕفێنە و ژینگە پاکە، ئەگەر مرۆڤایەتی بیەوێ وەک خۆی بیهێڵێتەوە، پێویستمان بە چەند هونەرمەندی ژینگەپارێز هەیە. یەحیا بەرزنجی، دەنگی ئەمریکا، ناوچەی شەنەندۆ ڤاڵی لە ڤێرجینیا. Ev rapor cî li ser dîwarê Berlînê yê naskirî ye ku ji 30 salî re li ser wê derbas bûye. Ev dîwar bûye cihekî taybet bo berhemê hunermend û hunera ya Elmanî, bûye cihekî balkêş ji çand û kultura Berlînê. Gilbert Florin zor haydarî jiyana tuxîbdara Elmanya Rojhilat ya Komunîsta berê ye. Wekû rojnamevaneke xwedan hêvî li Komara Demokrata Elmanya du salan di girtîxana Stasi ya Rojhilata Elmanya derbas kirin. Guneha wî daykumentkirina zêdegaviyên Berlîna Rojhilat bû ku bi desthilateke wêranker dibînî. Es gibt in der DDR Jugendliche. Komara Demokrata Almanya her dem ji her tiştekî cuda tirseka mezin hebû. Her ji cudayiyekan biçûk yan rexneka biçûk. Herifandina dîwarê Berlîn li sala 1989 ev hemû guhart. Azadiya siyasî Wildîf re hunermendên nî peyda bûn. Cem Avignon yek ji wana bû ewên dîwarê rojhilata Berlîn wekû cihekê dît bû yekem tabloya wî di dîrokê de. Min di karekteran de bûyerên wî demî çêdikirin. Heta ku bibînî kardar rojhelatê kontrol dikin. Min dergehê Brandenburg çêkir digel nîşana McDonald's. Berlîn bo karê kardariyê vekirîbû. Her wesa ji nişkekê ve mezintir bû. Avahî, kargeh ku rojekê bo plorîtarya komunist hatibûne çêkirin, yane û mayxane û pêşangeh û stûdyo peyda bûn. Muzîkjen Paul Frek yek ji wana bû ewên ev rewşe hembêz kirîn. Ev ezmûneya jiyanê bi awayekî di nav bajêrekê mezin de peyda bû. Paniya Berlîn mezin e û dîtina her tiştekî çend sal bû divên. Pêşengeha kanî bi navê Ne Sêlfon di meydana govendan de derfet bû yek gehiştina Elmanan peyda kir. Demeka siyasî ya aloz bû wextê hola ahengan derfet peyda kirîn bû hevdîtina xelkê Rojhelat û Rojava. Xwediyê hola govenda dibêjit baştirîn cih e bo lihevînana Elmanyan û behskirina yekgirtinê. Bi tenê wek em bînin ber çavên xwe Koryaya Bakur û ya Başûr bi hev re bin û xortên wan pêk ve govendê bikin digel muzîkeka nû. Ev e li destpêka salên notan de li Berlînê çêbû. Ev heste hêjta zindî ye heta niha. Li şeva dawî ye bandeka muzîka rûsî ji Mosko li nêzîkî dîwarî xelkekî zor rakêşa xwe. Piştî derbasbûna seh salan Berlîn hêjta xaleka girêdana rojhilat û rojava ye. Bajarek e ku tu ji çi aliyekê bî digel dijî. Bajarê Livorno yê Îtalî yek ji kurên xwe yê herî navdar bi bîr tîne. Ew kesa jî hunermendê navdar Emido Modigliani ye ku pêşengeheke taybet ji karên wî û berhemên wî yê herîn hêja vekirin. Tevahiya portreyan bi zelalî stîla Modigliani ye, rû û laşên ku hatine dirêjkirin, carnan jî çavên vala. Her portreyek di derbarê jiyana hunermend de çîrokek cuda dibêje. Piraniya van portreyana ê Jean Ebidurne ku jê hez dikir û vê ra dijiya. Ev pêşengeh ji hêla Mark Restellini û Sergio Risaliti ve tê damezrandin. Her wiha sed veneyên din yên bêhempa yên hunermendên ku nûnertiya Ecole de Paris dike jî tê pêşkêşkirin. Si tratta di una importantissima mostra. Ev pêşengehe zor giring e ji ber ku ew li Livorno ye, li bajêrê Emidoy Mogliani ye. 100 sal ji mirina tablosazê ku li Dîfra bi nav û deng bû, li dema hatî Parîsê ku bi rengekê paytextê seda bîsta bû. Navê pêşengehê Modigliani û çîroka Montparnasse ye. Montparnasse taxek Parîsê ye ku berê Şerê Yekem ya Cîhanê, Modigliani û hunermendên din yên wekî nivîskar, helbestvan, siyasetmedar û karsaz ji çar aliyên dinyayê dihatin vê taxê. Pêşangeh ji wêneyên hunermendên sereke yên ku li Monaparînasê bi Modigliani re geriyane û hevaltî kirine pêk tê. Ji ber vê yekê ev pêşangeh damezrênerên Ecole de Parisê ye jî. Wan hev nas dikir, hevaltî dikir û ji bo dildariyên xwe û civakê dijiyan. Modigliani dema di sala 1920 an de ji ber tuberkulozê mir tenê 35 salî bû. John Snyder û Paul Alexandre berhevkarên ku yekem car hunerên wî keşf kirine û alîkariya wî kirine. Rola van her du berhevkaran ji bo jiyana Modigliani pir girîng bû. Ew ne berhevkarên dewlemend in, ne wekî yên Burns û Rockefeller gelek pereyên wan hebûn û bo kêfa xwe wêne dikirîn. Perê Alexander û Nader tune bûn, lê wan tiştên bê hempa bo dildarî û bi erzanî dikirîn. Risaliti bawer dike ku bandorek kûr ya vê havirdorê li ser Modigliani hebû. Moglianî zanîbû bi hemî kesan re bi çi rengekê dikevte têkiliyan, bi taybet jî bi kesên ne Ewropî û ji jiyana geleriya kevnar de jiyaneka nû sîrojkirinê bibîne. Huner û çandina kevn bandorên Rojhilata Dûr renderiyeka nû da şêwaza gelek xurt ya hunera Moglianî. Ev pêşengeha tenê wêneyên gelek navdar pêşkêş nake, her wiha di derbarê jiyanek serdemî de jî hûrguliyên gelek girîng dide ber çavan. Hunera hêja û bikêrhatî dikare guherînê di jiyanê de bike wek vê sema û dîlana Kambodya ku him saxlemiyê pêşkêşî xelkê dike û him jî hunera resen û ciwan diyar dide. لەم نمایشەدا ژنێک لە سەربازێکی کەمەڕووش دەپاڕێتەوە زۆری لێ نەکات بۆ هاوسەرگیری کردن. لە سەردەمی ئەو ڕژێمەدا ڕەتکردنەوەی هاوسەرگیری بە کردارێکی ناپاکی هەژمار دەکرا. سەماکەری خاوەن خەڵاتی کەمبۆدی و ڕاهێنەری سەما، شوپیلیم چێمشپیرۆ، ئەم نمایشەی لە بۆنەیەکی بودیستەکان لەسەر چیرۆکی هاوسەرگیری زۆرەملێ لە ژێر دەسەڵاتی کەمەر ڕووژ لە واشنگتن ئەنجامدا. ئەو هیوادارە بتوانێت یارمەتی قوربانیان بدات. دەشێت قوربانیانی هاوسەرگیری بە زۆر ئاسوودە بن بە بینینی ئەم نمایشە، چونکە هەست دەکەن چیرۆکەکانیان بیستراوە و یاد دەکرێنەوە. ئەو ڕاهێنەرە تەمەن 52 ساڵانە کە هاودامەزرێنەری ڕێکخراوی هونەری کەمەرە دەڵێت، ئەم سەمایە لە ژووری دادگاییکردنی دادگای کەمەر ڕووژ لە کۆمبۆدیا لەدایک بوو. ئەوان بە تاوانی دۆسیەی 00202 بۆ هاوسەرگیری بە زۆر، ڕێبەری کەمر ڕۆژیان لە سەردەمی ڕژێمی پۆل پات دادگایی کرد. لە کۆتایی دادگاییکردنەکەدا ویستیان بۆنەیەکی قەرەبووکردنەوەی قوربانیان بکەن، جا ئەوان داوایان لێکردم سەمایەک دابهێنم، منیش ئەم سەمایەم داهێنا. ئەم دادگاییکردنە بە فەرمی بە ئەنجومەنی نائاسایی دادگای کەمبۆدیا دادەنرێت کە لە ساڵی 1997 دامەزرا. مەبەست لێی دادگاییکردنی کاربەدەستە باڵاکانی کەمەر ڕووژ بوو ئەوان کە بەرپرسیار بوون بەرامبەر بە کوشتنی 1,700,000 کەس لەلایەن ئەو ڕژێمە لە ساڵانی 1970 کاندا. لە دۆسێی یاسا و ڕێسای هاوسەرگیریدا ڕژێم وەک دەڵێن زۆری کردووە بۆ منداڵبوون لە هەوڵێکدا بۆ زیادکردنی دانیشتوانی وڵاتەکە. ڕزگاربوویەکی کەمەڕووژ، شەپێرۆ بە هۆی ناوبانگی خۆی بە ڕێگای سەمایەکی نەریتی ئەم دڕندایەتییە وێنا دەکات. ئەو ڕاهێنانێکی باشی لەسەر سەمای کەمبۆدی کردووە و کۆمپانیاکەی نمایشی کاری کلاسیک دەکات، بەڵام هەروەها داهێنەری سەماشە کە سەمای کەمبۆدییەکان لە ئێستاوە بۆ داهاتوو دەبات. ئەمەش مانای ئەوەیە شەپێرۆ تەنها خوێندکارەکانی فێری جوڵەی سەماکە ناکات، ئەو یارمەتیان دەدات خۆیان داهێنەرانە و ئازایانە دەنگی خۆیان وەکو هونەرمەندێک بدۆزنەوە. لە دەمی فێربوونی ئەم هەنگاوە، دەبوو بەڕاستی بیر لەوە بکەمەوە کە سەربازێکی کەمەڕوو چی هەستێکی کردووە، وەکو ئەوەی بۆچی توڕە دەبوون. دەبوو خۆم بکەمە شوێنی ئەوان. شاپیرۆ منی هاندا تا هەستی ئەو تورەییەم تیا دروست بێت و ئەو کارێکتەرە بەرجەستە بکەم. هەرچەندە ئەوە من نیم، بەڵام ئەمە بۆ چیرۆکەکەیە. ئەمە خەڵکانی تر لە مێژووکەمان ئاگادار دەکاتەوە و پێیان دەڵێت لە سەردەمی کەمەڕۆ چی ڕوویدا. شەپێرۆ و سەماکەرەکانی هەرگیز ئەزموونی فشاری هاوسەرگیری کەمەڕووژیان نەبینیوە. ئەو دەڵێت دەبوو زۆر توانای داهێنانمان هەبێت بۆ تێگەیشتن لەوەی کە بە چ شێوەیەک ڕووداوەکە وەکو چیرۆکێک لە ڕێگای سەماوە نیشان بدەین. ڕێگایەکی نوێ بۆ نیشاندانی زامی کۆن و هاندانی ساڕێژکردن. Li Rojavayê Denîmarkê. Li ber qiraxava wê jimareke ji hunermendan ji seranserî dinyayê hatin ba hevdu ji bo festîvala peykerên qûmê ku 1200 ton ji qûm bi kar anîn ji bo dirustkirina peykeran, peykerên mezin û gelekî balkêş ka em berê xwe bidin wê de û em biçin serdana wan. Peykerên robotan ku ji xîzî û xeyala cîhaneka seyr hatîne dirûstkirin, ya tijîye ji peykerên têkel bi şêwê mirovan û parçên dîjîtal û mîkanîkî. 40 hunermendan bi heftiyan kar li ser dirûstkirdin û nexşandina vî cihê seyr kir, yê ku bo demekê kurt dimînît. Her peykerek şêweyekî taybet li ser babetên robotan pîşan didet. Ev yek ji mezintirîn bûyerên peykerên xîzî ne di cîhanê de ye. Ez hizir dikim ev gelekî bêhempa ye. Ev tenê cîh e ku hunermend xwediyê azadiya tevahî ne ku ka çi çêbikin û çawa çêbikin û her wiha çîrokên xwe wekî me divêt bêjin. Fîstîvala salane ya Sandervik ya peykerên xîzî li Danîmark bala 120,000 seredankaran radikêşît. Ewên hatîn da ku evan peykerên taybet bibînin. Her wisa digel dîwarê peykerên xîzî ku 20 mitran yê pan e û heft mitran yê dirêj e. Xelk li seranserî cîhanê dihêne pêş vê fîstîvalê, lê bahra pitir ya xelkî ji Elmanya û ji Nerwîc in. Geleka serinc rakêş e, pir xweş e dîtina van peykeran. Berî noke di jiyana xwe de min çi cara tiştekî wesa ciwan nedîtiye. Lewma ez wesa kûr pê mendehoj bûm. Min qet tiştekî wiha nedîtiye û ti car hizir nekiriye ku kesekî ku ji xîzê hatiye çêkirin ewqas ciwan û bêqusûr be. Eva gelek seyr e, ez nizanim çawa wê nebikim. Gelek nayab e. Yeah, you can use tools, but I also like to work with my hands. Tu dikarî vê di vîdyoyan yan wêneyan de bibînî, lê geriyan di nav vê ciwaniyê de tu dê zanî ku tişteka dî di cîhanê de wiha nîne, geleka ciwan e. Vir ciwan e ji ber ku li vir xîzîrên herî baştirin yên di cîhanê de heye. Bi rastî gelekî bi hêz e. Her wiha em azadiyê didin ku ew babetan bi şêwaza ku dixwazin çêbikin. Em peykeran li ber wan dirust nakin. Dema em peykeran dirust dikin, em wekî xwe çêdikin. Her sal ev fîstîvale li ser babetekî nîye. Sala bihê dê ji robotan hête guhartin bo babetên girêdayî şervanên serdemên navîn be. Bînerên hêja em li vir gihiştin dawiya vê bernameyê bi hêviya dîtina we careke din her şad û dilxweş bin.